Li ser erdê ka em binêrin çi çêdibe, li Derkarê, nahya Derkar ser bi Zaxo ye. Nûçegihanê me Yûsif Mûsa wê li wê derê li gel me be. Yûsif, li navçeya Derkarê Zaxo bi giştî bi rastî 40 kîlometran Tirk derbasî axa Kurdistanê bûne? Belê. Dildar, belê diyar e ku her ji gundê Sinatê bigire heta ku digehîte çiyayê Xamtîrî ku dikevîte li pişt nahiya Derkarê hemû xalên supayê Tirkiye hatîne danan. Zêdetirîn xalên supayê Tirkiye hatîne danan li Heftanînê bûyne ku şeş xal tenê li Heftanînê ne ku ew xalane li ser astê Herêma Kurdistanê jî Sercem ew xalên henê nêzîkî êk in ku li cihekê bêjin biçûk û gelek xalên hêzên supayê Tirkiya hatîne danan. Bêjin beşek ji van xalên supayê Tirkiya danayîn êdî ji cihên gelek asê ne. Li gor ew zanyariyên bi dest keftîn pitiriya wan bi rêka helîkopteran supayê Tirkiya serbazên xwe vediguhêze di nava van xalan de. Hem dîsan jî. Ev cihên hatîne destnîşankirin bêjin supayê Tirkiya du rêka ran derbas bit. Yek ji wan di rêka Sinatê deşta Texê û heta digehîte Behnînê. Ya dîtir jî di rêka bêjin Mergehê de derbazî Nizdorê gundê Nizdorê dibît ku ew zêdetir dikevîte bêjin ser bi nahiya Batîfa ve. Hem dîsan jî heta ku Êkmalê û ew zêdetir girêdayî Heftanînê ye. Pitir ya ev xalên supayê Tirkiye hatîne dana ku sercem Zaxo yanî ji sercem ew xalên hatîn nêzîkî 20 ji wan li ser astê parêzgeha Duhokê ne. Neh ji wan xalan dikevine bêjin her du nahiyên Batîfa û Derkarê. Di beramber de ku hêzên pasewanên sinorî li beşek ji ewan xalên bêjin di nava Herêma Kurdistanê de hatine danan, pitiriya wan bo hindê êdî hem xalên Tirkiya jî zêdetir nêzîkî senterê nahiyan nebin û hem dîsan jî ew şerê ku li deverên çiyayî Xamtîr û Heftanîn û li van cihan nehête veguhastin bo nava senterê nahiyan de ji ber ku beşek ji wan topbaranên Çend rojên derbasbûyî de hatîne pêk înan gelek nêzîk bûn. Bo nimûne ewa li ser astê bêjin komelgeha Bêrsivê bûye û ew amara li ber destê me jî heye. Yanî tenê di 20 rojên derbasbûyî de ser astê evê nahiyê ku derkar e 70 moşek Yanî ew ên ku ji aliyên peywendîdar ve ser astê nahiyê û bêjin dezgayên emnî li vê nahiyê hatîne piştrastkirin 70 moşek ber navçeyê keftîne û hem dîsan jî 693 caran top bi cihên cuda cudayên evê nahiyê keftîne ku heta noke li 25 gundan hatinoçûn rawesta. Nêzîkî demjimêreke em li van navçeyan hatinoçûnê dikin, yek torombêl ya xelkê navçeyê hatinoçûnê nakitin. Yanî metirsiyeka cidî li ser ewî xelkî heye ku ew ên derbaz dibin. Ji ber ku yanî ew dîvçûnên me kirîn tenê bêjin hêzên pasewanên sinorî ne û hem dîsan jî Beşek ji ewan xalên pêşmergeyî ne û hêzên êmnahî ne li van navçeyan hatine û çûne dikin. Yanî bi diristahî me nedît mawê vî mawê ku me çavdêrî li ser navçeyê dikir xelk hatine û çûnê bi taybetî bo ewan gundan nakin. Ji ber ku ew xalên hatîne danan bi cîkirina hêzên Iraqî xalên wan hîç guerantariyek ji rewşê ji yanî operasyonê çêkiriye ya Tirkiyê ber bi wan navçeyan ve? Belê. Berî ku ez bême di nava evê layvê de me digel rêveberên her du nahiyên Derkarê û Batîfa jî axiv. Diyar e ku ji Şivêdî were topbaran ser astê evê navçeyê her du nahiyên Derkarê û Batîfa peyda nebûye. Yanî amaje bo hindê ne ku hindek rewş baştir bûye. Bi taybetî haydarkirina supayê Tirkiya li ser ewan xalên hatîne pêk înan ku xal bi xal bi rêka firokeyên bê firokewan supayê Tirkiya dizanîtin ku ev xalên pasewanê sinorî jî dike. dikevine kî ve. Ji ber hindê di rêka Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Iraqê de hemû ew xale hatine destnîşankirin. Êdî divêt bêjina Supayê Tirkiya jî ji vê rê pê ve stop yanî zêdetir ev e ew navçe ne ku bêjin xelk tê de ye û hem dîsan jî bêjin hacizeke, dîwareke, rêgireke bo hindê êdî gerîlayên pkk jî zêdetir şerên xwe nêzîkî dewroberên navçeyên sinorî nekin ji ber ku bi taybetî ser astê nahiyan ew aloziye li ser ewan navçeyan peyda lê bi diristahî jî bêjin pasewanê sinorî yanî rêk nehatîne girtin ew xelkê noke jî çi ser berpirsyaretiya xwe hatinoçûnê dikin lê dîsan jî hatinoçûn li ser cem evan navçeyên sinorî ku dikevine zincîra çiyayê Xamtîr Hatinoçûn gelek lawaz e. Xelk hêjta di nava wê tirs û dudiliyê de ye. Her çende ji duhî were jî şer û alozî peyda nebûyne ji ber ku topbaran jî ser evê navçeyê nebûye. Lê dîsan heta noke jî navçe bi temamî weko aram bi xwe ve nedîtiye. Yûsif Mûsa li nahya Derkarê te va gehîdan spas ji boy te dem baş.